Silav temaşan û bînerên hêja yên Tîşk TV'yê. Hûn li her cihek cîhan û bi taybet Kurdistanê bin, hêviya me saxlemî û tendirustiya ve bînerên hêja ye. Kurdên Êzîdî ku nedixwastin û naxwazin jî ji rêbaza xwe ya olî, ji rêûresm û dîn û baweriyên xwe yên mêjîn dest bikişînin ji aliyê dewleta Osmanî ve fermana nemana van hatibû danê. Kurdên ku ji ber agirê xezeba Osmaniyan ji çiyayên Şengalê hatibûne Entabê û ji vir jî ber bi Qesrê û li piştre jî koçberê Ermenistanê dibin. Kurdên ku digeriyan ji xwe û jin û zarokên xwe re penagehekî peyda bikin da ku destê Roma reş negihîje van. Yek ji van Kurdan jî ku jiyana xwe di koçberî, hejarî û belengaziyê de derbas kir Hecî Cindî bû. Hecî Cindî kesek bû ku jiyana xwe di nav hejarî û koçberî de dest pê kir lê bi deryayeke zanistê ve dawî pê anî. Ew kesek bû ku kurdzanîn merem û mebesta jiyana vî bû. Kerem kin em bi hev re mêze bikin, bizanin Hecî Cindî jiyana vî çawa derbas bûye û çawa wiha bûye kesekî navdar. Ez bajarvanê Sovyetê me. Li Ermenistana Sovyetê de dimînim. Emrê min berê gelekî dijwar bûye. Me yetîmî dîtiye, belengazî dîtiye. Lê saya serê hikûmeta Sovyetê ez pir rindikî pêş de çûm û niha jî xebatkarê Akademiya Ermenistanê me. Eşa me tiştekî ew e wekî ez bi temamî navê xwe dinivîsim. Navê min Hecî, navê bavê min Cindî, navê kalkê min Cewarî. Ez dinivîsim Heciya Cindî Cewarî. Temamî wisa dinivîsim. Lê başqe ez navê min eyan e Heciya Cindî. Qîzêt min, pênc qîzê min ewana dinivîsin Cewarî. Ewa keremeke mezin e wekî qena di nava hikûmeta Sovyetê de ez merd û merdenan navê xwe dinivîsim. Pê re ji xwe dinivîsim Kurd. Çiqas zanim mîlyonê Kurd hene Tirkiyeyê, li Îranê, li Erebî. Ewana xwe Kurd nanivîsin. Xwe eva bedbextîke gelekî zulm e, gelekî çetin e. Lê di welatê Sovyetê de em merdana navê xwe dinivîsin, merdana famîla xwe dinivîsin. Ev ez fehm dikim keremeke gelek gelekî mezin e. Zaf mezin e hema bona me wekî em vira dibînin. Heciyê Cindî di sala 1908 an li gundê Emançayî ra girêdayî Dîxora Qersê li Bakurê Kurdistanê ji malbateke Êzîdî ji dayik bûye. Zarokatiya vî li vî gundî derbas bûye. Lê di sala 1908 an de ji ber komkujî û êrîşa leşkerên Tirkan ew direvin derbasî aliyê Sovyetî dibin. Li vir Hecî Cindî bêxwedî dimîne lewra jî dikeve sîvîxaneyê û di vir de jiyana xwe dest pê dike. Bo yekem car hevpeyvînek Hecî Cindî li ser malpera Rêya Taze hate belavkirin û Hecî Cindî li derheq jiyana xwe de wiha gotiye. Ez êtîmxanê de mezin bûme. Wextê êtîmxanê min zimanê me bîr kiribû, zimanê kurmancî bîr kiribû. Lê paşê gava 1929 min xwendina xwe da ya orte yanê jî ya teknîkumê. Wî çaxê ez çûm gundê kurmanca de xebitîm û zimanê me cem min hêdî hêdî me fehm kir û xeber da bi zimanê kurmancî. Ez xwe gelekî cemaeta me ça cemaetê dinê jî başqe gelekî minnetdarê wê me û xwe hesav dikim. Çawa xebatçîkî wê cemaetê. Hezkirina min ber bi nivîsarê hebûye, ber bi ilmdariyê hebûye. Gunda şûnda ez hatim Yêrêvanê, ketim unîversîtetê û unîversîtetê şûnda jî bûm aspîrant, aspîrantiyê şûnda jî bûm doktor, bûm profesor, bûm xebatçiyê kulturê û yê dinê. Ji 25 Adara sala 1930an rojnameya Rêya Taze çapa xwe dest pê dike. Hecî Cindî jî di heman salê de li beşa çandî û vêjeyî de dixebite. Eva jî xîzana Hecî Cindî ya bi navê Zeyneva Îvo ye ku digel hewjînê xwe Hecî Cindî bo yekem car di Îrîvanê de bo radyoya Îrîvanê hatine gazîkirin û dengê wan li ser radyoyê hate belavkirin û digotin guhdarên radyoya dengê Kurdî bin, ew radyoya Îrîvanê ye. Sala 1930 bi hewla Hecî Cindî û jina wî Zeyneva Îvo radyoya Îrîvanê aktîv dibe. Sala 1930 bi hewla Hecî Cindî beşa nivîskarên Kurd li cem Encûmena Nivîskarên Ermenistanê tê amadekirin û bi xwe jî dibe serokê vê parê. Di çileya 1931 de li Îrîvanê xwendingehek vedibe û di vê xwendingehê de kursa yeksale jî heye. Hecî Cindî di heman salê de heta meha Adara sala 1938an dibe mamostayê zimanê Kurdî û zarokên Kurd hînê zimanê Kurdî dike û eva jî xebateke gelek mezin a Hecî Cindî bû. Hecî Cindî di vî warî de pir xebat kir û di vê xwendingehê de nêzî 70 pirtûkên Kurdî bo dersxanan dihatine veşandin. Hecî Cindî jî pirtûka Elifabêya Kurd amade kiribû û her wisa pirtûka matematîkî bo dersxanên beşa yêkan ji zimanê Ermenî vergêrê zimanê Kurdî kiribû û dersxan pê dihatine hînkirin. Sala 1933an bi biryara Komîteya Merkezî ya Partiya Komûnîst a Ermenistanê Hecî Cindî tewlî Yekîtiya Nivîskarên Komara Ermenistana Sovyeta berê dibe. Payîza sala 1933an Hecî Cindî zanîngehê temam dike û di Înstîtuya Dîroka Çandî ya Ermenistanê de wekî dilxwaz di dereceya berewkirin û lêkolînkirina folklorê de tê qebûlkirin. Hecî Cindî mamosteyekî wisa mezin bû ku gelek şagirtên wî bi dereceyên bilind ve dihatine xelatkirin. Wî zêdetirê 50 salan mamosteyî kir û bi hezaran şagirtên Kurd, Ermenî û ji neteweyên cuda li ber destên wî hînî ilm û zanyariyê bûn. Hecî Cindî di pirtûka xwe ya Bîranînên min de li ser zîrekî û serkewtina xwendekarên xwe wiha dinivîse: Xwendekarê min pir caran di olimpiyadên matematîkê de ne tenê li Ermenistanê her wisa li temamiya welatên Sovyetê de cihên bilind û bi rûmet digirtin. Sala 1934 Hecî Cindî wek endamê parlamentarê Şêwreya bajarê Îrîvanê tê hilbijartin. Li derheq xebat û westana Hecî Cindî hevjîna wî Zeyneva Îvo di bîranînên xwe de wiha gotiye: Hecî xebatkarekî pir mezin bû. Rojê wisa hebû ku Hecî 14 an 16 demjimêran carna jî hê zêdetir dixebitî. Westandina wî tune bû ji ber ku vî karkirin ji bo gelê xwe pir hez dikir. Xelkekî zêde hatûçûya mala me dikir. Her roj mêvanê me hebûn. Yên wisa hebûn ku dihatin daxwaza alîkariyê û piştgîriyê dikirin û Hecî bi dil û can alîkariya van dikir. Carna Hecî ji mêvanan re bû û heta nîvê şevê mijûlê berhema xwe ya zargotina cimetê dibû û dinivîsî. Vî xebatên zarbêj ber nedida û li ser her xeberekî zêde mijûl dibû. Carna hetanî berbangê mijûl dibû û pê re nedigihîşt tiştekî jî bixwe û digot, Nanê min daynî cîba min, ez ê paşê bixwim. Êvarê dereng dihat vestiyayî û birçî û nanê wî jî cîba vî de bû û min digot, Kêm bixebite. Vî digot, Ewdala Xwedê, tu mirina min dixwazî? Di vê belgeyê de tê zanîn ku Hecî Cindî ji sala 1930 heta sala 1968 an serokê beşa nivîskarên Kurd û sala 1933 an ew endamê Komîteya Amadekirina Yekîtiya Nivîskarên Ermenistanê bû û piştre salên 1934 û 1968 an endamê Servêrtiya Yekîtiya Nivîskarên Ermenistanê bûye. Hecî Cindî yê kurdperwer çawa dê û bavê xwe winda kiribûn û hestekî nexweş hebû, her wisa jî beyt, serhatî, çîrok, kilam, meselok jî dikarin bêne windakirin û vî di vî derheqî de gelek xebatên mezin kirin. Vî sala 1936 an mînakên zargotina kurmanca ku di navbera çend salan de vî ji zarbêjan re nivîsîbû, bi pirtûkekî mezin ve bi navê Folklora Kurmanca serhew dike û diweşîne. Ew dîmene jî ya Hecî Cindî û Hesoyê Memo li gundê Heko de ye ku vî bi mifahvergitin ji zargotinên Hesoyê Memo berhema xwe dinivîse. Sala 1941 an Hecî Cindî ji bo teza doktoraya xwe pirtûkek bi navê Ker û Kulikê Silêmanê Sivîlî amade kir û ew pirtûk bi kurdiya kirîlî hate weşandin. Hecî Cindî li sala 1959 an li ser biryara Akademiya Ermenistanê dibe serokê beşa kurdzaniyê. Li sala 1965 an Hecî Cindî doktoraya xwe a derece duyem jî stand. Rojnameya edebiyatî ya Moskoyayê ya bi navê Lîtêratûrnayê Gazeta li 12 Hezîrana sala 1965 an ew vêneye belav kiribû û li jêrê nivîsîbû, Malbata Hecî Cindî Cevarî, Kurdê pêşîn di Sovyetistanê de navê doktora zanyariyê standin. Hecî Cindî ji sala 1968 an heta sala 1974 an li Zanîngeha Êrîvanê mamostayê ziman, edebiyat û folklora Kurdî yê beşa Fakulta Rojhelatzaniyê ya Kurdnasiyê bû. Sala 1972 an Hecî Cindî wek endam û miqaletdarê Akademiya Kurd li Iraqê tê hilbijartin. Hecî Cindî yê navdarê Kurd gelek pirtûkên dersan ji bona dibistanan nivîsandine. Çendîn pirtûkên ji zimanên din vergîrandine zimanê Kurdî. Gelek pirtûkên berhevkariyê çap kirin. Ji aliyek din ve jî di Yekitiya Rewşenbîrên Kurd, di Yekitiya Nivîskarên Kurd, di Akadamiya Kurdzaniyê, di rojname û komîsyonên ziman de roleke xwe ya pêşengî lîstiye. Ew ji aliyê raman û jiyana xwe jî mirovekî zana û pêşkewtî bû. Yekemîn Kurd li Qafqayê ku keçên xwe dişîne dibistanê bilind ew bû. Yekemîn Kurdê Qafqayê ku keçên xwe bê qelen û li gor daxwaza van dizevicîne dîsan her ew bû. Di nav hemû Kurdên Sovyetê de yê ku herî zêde afirandin û xwedan berheme her dîsan ew bû. Hecî Cindî bavê folklora Kurdî di golana sala 1990 de çavên xwe ji cîhanê girt û çû ser dilovaniya Xwedê. Di vê beşê de ji berhemên Hecî Cindî ku serhatên Kurdan tê de hatine nivîsandin bi zarê Hecî Cindî guhdar bikin ku li ser çi nivîsiye kerem kin bîner bin. Xebatên min ê pêcê hatine çapkirinê, neşirkirinê. Him zimanê me Kurdî, him zimanê Ermenî, him jî hatine tercümekirinê bi zimanê Ûrisî. Ji wê şûn de çend meqalê min derketine li Îraqê. Xebatê xwe, dereqa xebatê xwe de ez nikarim hûrgilî bêjim. Lê ez ê tenê xeber dim dereqa çend wan xebata de yê ke niha bin destê min de ne. Xebateke min îsal ew ya Kela Dimdim e. Îsyana Kela Dimdim ya 1680 salê. Ew îsyan xwehesandina cemaeta me bû, cemaeta Kurd bû, xwe naskirina wê bû. Ew girêdayî ye bûyîna Ahmedê Xanî re wekî dîsa wan qirna bûye. Îsa jî ya Şerefeddîn Şerefeddîn Bitlîsî re. Demek pêşdahatina nivîsara Şerefeddîn Bitlîsî îsa jî ya Ahmedê Xanî Memizînê pê re ji îsyana Dimdim ev her sik wextekî de hatine qewimandinê û eva wa hişyarbûna cemaeta me wekî em jî wekî cemaetê dinyayê em jî cemaet dikin. Evê xebatê eva sala tê demek sala 1980 gerek ez xelas bikim ya akademiyê. Sala îsalin min spartiye akademiyê cildê hikûme hikayetê me çîrokê me ya çara. Sala 1980 gerekê ew çap bibe. Cilda pênca jî hazir e gerekê ew jî zûtirê bê çapkirinê. Ji wê şûnda xebateke min dinê gelekî mezin heye ew ya meselok û xeberokê me ne. Meselok xeberokê me ew xizna cemaeta me, cemaeta Kurd e. Min berev kiriye bar bikin ji sala 1929 heta îsal hê berev dikim û berevkirina me mesela û xeberokê me niha digihîje 35,000. Demek 35,000 meselok xeberokê me hatine nivîsarê û ew î de hazir e me guman he gerekê wextekî şûn de esir bê çapkirinê. Hecî Cindî li derheq Kurdistanê û hebûna xwe li Kurdistanê wiha ji zarokên xwe re gotiye: Kurdistana azad dê hebe û dema rêya Kurdistanê vebû hûn min agahdar bikin, çengeke axa ser mezarê min li ser axa welat bireşînin. Hecî Cindî mîrateke zanyariyê ya dewlemend bi dû xwe re hişt. Wezîrê Eşo di gotarek xwe de derheq meznahiya Hecî Cindî û nivîsên li ser vî navdarê Kurd wiha gotiye: Her carekî gava ez ji nû ve pênûsî digirime destê xwe û dixwazim gotarekî li ser jiyan û karûbarê Hecî Cindî binivîsim, tirs û xofek li min digire. Sebebê vê yekî ya bingehîn ev e, ne mumkin e ku mirov di gotarekî rojnameyê yan jî kovarekî de her çiqas jî ew berfireh be, temamiya karûbarê vî rayxe ber çavan û bi ser de jî bi hêjatî binirxîne. Hecî Cindî digel xîzan û zarokên xwe ne tenê li derveyî welat bi zimanê xwe ji bo gelê xwe xebat dikirin, lê van bi ruh û can di nav bîhaniyan de ne tenê Kurd man, belkî bi hemû avayekî ji bo çand û folklora Kurdan xebat dikirin. Hecî Cindî di dîroka zargotin û folklora Kurdî û nivîskariyê de navê xwe bi tîpên zêrîn di nav dîroka Kurdan de tomar kiriye. Her çawa jî Hecî Cindî basa jiyana xwe kir û ve guhdar kir, vî bi sivîtî jiyana xwe dest pê kir û ji zimanê zikmakiya xwe dûr dikeve û bi zimanên bîhanî tê perwerdekirin. Lê ew bi hewl û zîrekatiya xwe wisa lê tê ku dibe mamosteyî ziman û dibe kurdzan, dibe kesek ku lêkolînan li ser folklora kurdî bike û pirtûkan li ser folklora kurdî binivîse. Ked û zehmeta Hecî Cindî tenê di bernameyekî de nayê tewawkirin. Ew hêjayî çendîn bernamayan e. Ew hêjayê vê yekê ye ku çendîn pirtûkan li ser vî û keda vî binivîsin. Profesor Hecî Cindî vekî tew navdarên din ên Kurd vekî stêrkekî di esmanê Kurdistanê de her timî şewq dide. Heta bernameyeke din hûn bimînin di nav xêr û xweşiyan de.